Kampa Kiliyê ya Koçberên Idlibê ku nêzîkî sînorê Tirkiyeyê ye, bav û kurekî xwe her şev di dema paşivê de radibin, xelkê ji bo paşivê hişyar dikin. Abdulfetah Beyûr ku bi xwe jî koçber e dibêje, dahola wî jî tune ku ew lêxe. Her şev ew û kurê xwe bi beroşan derdikevin û li şûna daholê li binê beroşê dixin û xelkê pê şiyar dikin. Abdulfetah Beyûr herwiha dibêje jî ew hewil dide divê rewşa zehmet ya koçberiyê de alîkariya xelkê bike û bi vî awayî jî hem dilê xwe hem jî dilê xelkê xweş bike. Bismillah. Dema paşivê ye. Abdulfetah Beyûr cilên derketina derve li xwe dike û kurê wî jî ji xewa xwe ya şêrîn radibe. Bi kolanên tarî û axî yên kampeke navçeya Kilî li ser sînorê navbera Sûriye û Tirkiye bi dengê lêdana binê beroşê xelkê ji bo paşivê agadar dike. Pîşeya min agahdarkirina kesên birojiya ji bo paşivê. Navê min bi tepilkivan hatiye naskirin. Ji 15 salan ve ez vî karî dikim û li gundê xwe min xelk agahdarî paşivê dikirin. Xelk jî duayan ji me re dikin û hêviya saxlemiyê ji me re dixwazin. Ev karê min pîşe ye. Lê hev dem ev kar ketiye nav xwîna min. Bi vî karî peran peyda nakim. Lê belê karekê minê dinê heye. Ez bi rojê destgêrim. Çavê Beyûr li wê yekê ye ku wê pîşeyê radestî kurê xwe bike ji bo ku bi awayekî zincîrî li nav malbata wî berdewam be. Paşîv ji bo min sergermî ye. Piştî ji xewê radibim, kurê xwe şiyar dikim ji bo ku ew jî li gel min bê û fêrî pîşeyê bibe. Em ji kunê xwe derdikevin û vê beroşê di destê xwe da digirim. Tepîlka min hebû, lê ji ber bombebarana li ser navçeya me min ew ji dest da. Ji bo rabûna paşivê, nişteciyên Kampa Kiliyê pişta xwe bi dengê Beyûr û kurê wî girê dane. تواجد معنا عبد كان انه عبد لگل ما و دمها رمضان دا دما پاشیو دا هبونا وی لگل ما بردوام بو او بکلو پلن ساده وی کارید که و همون اشتجین کامپیج و پاشیو آگاهدار دکه ام هیوید کن وگرن گند خو و ری و رسم خوش این رمضان وگرین بمبارana balefirên şer yên Rûsya û pevçûna grûpên çekdar li dijî artêşa Esed bi dehan hezar malbatên navçeyên cuda cudayên Idlibê koçberî navçeyên sînorî yên navbera Sûriye û Tirkiye kirine.